Silav li we bin. Mesûd Barzanî ku li 19 Tebaxê boçûnên cuda li ser demê serokatiya wê dirust bûne, di çarçoveya konferansa Miyonix de digel hejmarek kesayetî û serokên welatan civiya û tê de krîza darayî û şerê dijî DAIŞ'ê û pêşhatên û dawiyên siyasî û emîniyên deverê û Iraqê û Sûriya gotûbêj kirin. Her wisa biryar e sibe li dumahîk roja konferansa ewlehiyê ya Miyonix Barzanî gotarekê pêşkeş biket. Şeş firokên Tirkiya bordumana sinûrên qeza Amediyê kirin. Welatiyên Nahya Şêladizê ew çende bo NRT pişt rast kirîne ku firokan devera Nêrweyî Rekan û Dûskî Jûrî borduman kirîne û dengekê bihêz ji wê bordumanê hatiye. Yekîneyên Parastina Sivîl amara şerê çend çalakiyan li navçeyên Gever Cizîr û bajarê Şirnexê eşkere kir. YPS ragihand çalakiyên wan li hember hêzên hikûmetê Tirkiyeyê berdewam in ku li bajarên Bakurê Kurdistanê sivîlan dikin armanc û da zanîn di hejmarek çalakiyên ku encamên wan hatine eşkerekirin li Gever û Cizîr û Şirnexê piledarek û 14 tîmên taybet hatine. Hevseroka HDP'ê Fîgen Yoksekdag derbarê têkdana termê jineka gerîla ji aliyê hêzên Tirkiya ve ragihand. Ew yek wêneyekê şeriyê şermê yê AKP'ê û got ez weke welatiyekê Turk ne welatiyê wan Turkan im ku wê tundrewiyê dikin. Hevseroka Partiya Gelan ya Demokratîk Fîgen Yoksekdag di civîna jinên HDP'ê de wêneyên jina gerîla ya ku ji aliyê hêzên Tirkiya ve hatibû şehîdkirin û Pişt re termê wê hatibû têkdan. Bilind kir û di derbarê wê yekê de ragihand. Ev wêne şermeke herê mezin e ji bo desthilata Tirkiye. Her şad bin.